Nêzîkî 10 rojane hêrişên balafir û topxanên Supaya Tirkiye li ser devera Amêdiyê ji her careke din zêde bûye. Li şeva borî Supaya Asmaniya Tirkiye bi heşt helîkopteran sercem gund û çiyayên ser bi devera Nêrwe û Rêkan û devera Nehlê û Berweriya Bala bi çirî bordûman kiriye. Herwesa topxanên Supaya Tirkiye pitir ji her carek din dever topbaran kiriye. Ev hêrişên Tirkiye li ser deverê bûye ger ku rewşa xelkê sivîl zor aloz bît û tirseke herî mezin nav hawelatiyan peyda bûye û bûye eger ku jiyan li nava Şêladizê û deverê ta radekê êkcar mezin bête rastandin. Yanî ev topbarana şiloyê Tirka ve tête encamdan bi rastî karîgeriyeke gelek a mezin ser xelkê menteqê hatiye kirin. Yanî em bijînê wek tirsekê bo xelkê çêkiriye, wek qeleqekê, nearamiyekê bo vê menteqê çêkiriye. Yanî bes mixabin yanî ya ku bêjin hindî wêvetir e, rewş xerabtir e, wez'ê alemê xerabtir e. Yanî hindî ya ku bêjin xelkê çi hêvî û çi umêd neman rastî. Xwedê tesîreke gelek mezin e tirsê xistiye nava xelkê Şêladizê. Mirov neşê biçite ser erdê xwe, gundê xwe. Birdomanê firokê Tirkiya. Roj bi rojê xirabtir e. Heke ma çi heqê heqê ho ye bo çerista menteqa me bikin. Bes bi kê bên? Çi hikm û edalet nîne. Ew ê tu êrî te yekî dê xwe bi ser dodat. Tirkiye yê qewî ye dê bêjî te me me çi hikmet jî nîne. Hikmeta Iraqê li me xirabtir e. Her li dûr hêrişên şeva borî ewa ji layê balafirên Tirkiya û topxanên Supaya Tirkiya li ser deverê peydabûyî çalakvanek dete diyarkirin ku zor xelk deye diyarkirin eger ev şere berdewam bît şêla dizê wek her gundekî dî dê çol kin. Rojane bi dijwarî deverên me topbaran dikin û teqrîben vilay ve jî nêzîk jî ne tenê berê ve jî bûye tirseke mezin li vê deverê û zêdebarî wê hindê yanî em tirsîn ku zerer û ziyan meztir lê bên ku berf çolkirina vê deverê biçî ziyaneke geleke mezin e û xeteriyeke geleke mezin ya ser nahiya Şêladiziyayê. Li dûr gotina hewlatiyan ku zorbe xelkê tûşî êşên derûnî bûyne. Xelk li Şêladizê di zîndanekê de ku her kesek li cada serekî derkevî dê jiyana wî kevîte metirsiyê de û her kesî ji gazindê biket dê hête desteserkirin. Îsam Ebdurehman, Badînan, Nahiya Şêladizê.